Cudî quwet bij bo te. Yanî agahiyên zêdetir di derbarê vê panela han de ji xwe weke me da diyarkirin tiştê ku herî zêde li ser masê bên nîqaşkirin di mijarên sereke ne. Nenavendîbûna li Sûriyê û rola jinê di avakirina Sûriya nû de. Agahiyên zêdetir em ji te werbigirin kerem bik. Dema te jî xweş be Aras, ji xwe îro Meclisa Jin a Partiya Sûriyê Pêşerojê her wiha Meclisa Jin a Meclisa Sûriyê Demokratîkê Mesedê bi hevdû re panêlekê li dar dixin. Ev panêl jî li hola Zana ya li bajarê Qamişlo ye. Wek niha hûn li pey me dîbinin nû hîn amadekarî têne kirin ku ev panêl were birêvebirin. Ji xwe di panêlê de rêxistinên jinan, saziyên jinan wê nûnerên jin yên partiyên serbixwe wê li vê derê hazir bine da ku di mijarên sereke nîqaş bikin. Dîsa jî di bin dirûşmeya nenavendîbûn û rola jin di avakirina Sûriya nû de ji xwe di bin vê dirûşmeyê de ye. Du mijarên sereke ne hem nenavendîbûn ku niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê bûye nimûneya herî sereke û behsa wê tê kirin. Ya dijî rola jin di Sûriya nû de divê çawa be? Wek em dizanin ku li vê derê Bakur Rojhilatê Sûriyê jinan di nava şoreşê de berdêlên herî giran dan. Ji şehîdên jin bigire, ji avakirina hêzên leşkerî bigire ku weke serkeftinekê hate bidestxistin, di aliyê diplomasî de bigire jin gihiştiye asta herî bilind îro ku welatekî bi rêva dibe. Ji ber vê yekê ew naxwazin vegerin wek berê ku di bin zilmê de bin ku mafê wan were xwarin. Yanî tişta niha em dibînin jî ku hikûmeta nû ye veguhêz jî li vê derê mafê jinê dixwe. Ne tenê mafê jinê, mafê gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû bi taybet destûra nû ku niha behsa wê dike di nav de jî mafê jin dixwe. Li vê derê jin di nava çalakiyan de di nava Hewldanan de ne ku bikaribin bi hêza xwe ya ku li vir ava kirinî di Sûriya nû de jî cihê xwe bigirin. Bi vê armancê îro ev panêl tê lidarxistine. Ez niha derbasî cem mîvana xwe bibim ji ber ku ew ê jî dest bi panêlê bikin. Em dixwazin hinekî peyama ji wê jî werbigirin berî ku derbasî panêlê bibin. Zozan Şemo ku bi xwe jî cîgira Meclîsa Partiya Sûriyê Pêşerojê me re hazir e. Kerem ke vê derê. Dema te xweş be. Dem baş, serçawa. Em dixwazin îro nas bikin we çima xwest panêlekê bi vî rengî li dar bixin? Panêla we hûn ê karibin guhertinekê çawa çêkin? Gelo hûn ê karibin bibin hêza herî sereke û karibin cihê xwe di Sûriyê nû de bigirin? Di serî de ji xwe bi xêr hatine hemî hevala dikin û her wiha qenata Ronahî jî. Ji xwe wekî îro li darxistina me wekî nedweka hîwarî li bajarê Qamişlo di navbera Mekteba Meclis Sûriya Demokratî MESED her wiha Meclisa Jin ya Partiya Sûriya Pêşerojî ya Qamişlo di bin diroşmera di bin diroşmeya nenavendbûn û rola jin di hundirê Sûriyaka nû de. Çima nenavendbûn? Ji ber nenavendbûn wekî Sûrî tê naskirin bi hemî pêkhatiyê xwe bi hemî zimanê xwe gelek reng di Sûrî de hene. Her wiha destkeftiyên şoreşa ya Bakur Rojhilatê Sûriya ku bi navê jin hatiye lidarxistin jî em dixwazin xwedîderketina vî tiştî jî derkevin. Em bibînin îro hikûmeta Şamê yan ev hikûmeta ku nû hatiye ser hikim çawa rewşa jin di dema hikûmeta Be'es de çawa bû em bibînin rastî jî gelek hêviyên jina bi taybet hebûn ku guhertinkî nû di hundirwê vê hikûmetê de çêbibin lê wekî em dibînin ti rola jin di hundirwê de çênabe wekî jin û wekî jinê Bakur Rojhilatê Sûriyê qet vî tiştî halê qebûl nakin. Ji ber em dibînin îro jin gihaye çi astê, jin çawa derbasî saziya bû di milê eskerî de, di milê siyasî de. Wekî nenavendbûn heger were lidarxistin jî wê bêhtir rola jin wê xurttir be di hundir wê vê hikûmetê de. Yanî her kes wê bigihê mafê xwe jî hem jin jî û hem pêkhatiyên bi giştî ê ku li vê derê jiyan dikin. Li vê derê gerek jin çawa xwe îsbat bikin ku ev hêza xwe di Sûriya nû de bigirin? Yanî bi çi awayî wê jin karibin bibin xwedî? Ji xwe bi rengê jina azad wekî lidarxistina gelek nedewatê wilo, gelek werşatê wilo her wiha em bibînin jinên ê ku îro di hikûmeta Şamê de yan jî ê ku li Şamê jiyan dikin gerekî bi milê di van jina de jî ew jî werin tewhiyekirin ji bo em bigihin mafê xwe yê ê ku heta niha ku em li serê kar dikin. Û hewldanên we hene vê nimûneya xwe hûn derbasî herêmên din jî bikin yên Sûriyê. Weke niha em bêjin gelê Durzî û Elewî ku komkujî bi ser wan de tên ku heger li wan bijin jin li we derê werin birêxistinkirin wê tu kes nikaribe destê xwe bavêje wan. Her wiha di milê sahil de jî rastî jî têkiliyê me hene bi hundir bi jina re li wî milî jî. Em dixwazin çawa ev tecrîbe ya Bakur Rojhilatê Sûrî çawa hatiye li vê derê birêxistinkirinî her wiha li cem me jî Miletê me ê Dirzî jî û ê Elewî jî werê li dar xistin. Gelek spas ji bo. Serçav ehl û sehla. Belê Aras bi vî awayî bû. Me nikaribû hinekî zêdetir pirs ji mêvana xwe jî bikiran ji ber wan ha pey me jî dibînin wê dest bi panêlê be ew jî yek ji endamên dîwanê ye. Bi vî rengî yanî ev panêl îro tê lidarxistine ku ew dixwazin li Bakur Rojhilatê Sûriyê hevpeymana civakî ku hatiye îmzekirin ku mafê hemû pêkhateyên diparêze nenavendîbûn nimûneya herî sereke û serkeftî ye ji bo welatekî ku ewqas sal şer lê dibe qeyrana aborî heye. Ku dibe mînaka herî mezin ku çareseriya pirsgirêkên li Sûriyê nenavendîbûn e. Bi vî awayî jin jî hewl didin ku bi rola xwe bi lidarxistina çalakî û panêlan ew jî karibin bibin xwedî rola sereke di avakirina Sûriya nû de. Belê Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we me serwextî agahiyên herî dawî derbarê vê panêla ku hatiye lidarxistin kirin. Gelekî spas.